Xêr gelî temaşevan û guhdarên hêjan. Çend nêrînê xwe şadên şadeyên xebat û zehmetên ku min di pêş û piştî damezrandina Komela Çanda û Dînî Êzdiyê Oldenburgê de kirine pêşkêşî we bikim. Bilê hêja ji xwe piraniya we jî min nas dikin û dizanin me çi xebat pêş xebat ji salê 1978 pê de li Oldenburgê kiriye. Bi rastî hinga ez di sala 1978 de hatime bajarê Oldenburgê. Hingê di sê malê me Êzdiyan Kurd li Oldenburgê hebûn. Em karin wan êka jî li virê bi rêzdarî bîr bînin. Rahmetî xalê Mehmet Yavuz Xwedê wî bi rama xwe şa bike, xalê Mihemed Şikirî sax e û çend malê me wisa wekî Rahmetî Xelîl Geyîk wanê ka li vê derkê li Oldenburg pêş min de an pêş mala me de hebûn. Lê hingê tu kesekî xwendevan ji xeynî min pêştir di bajarê Oldenburgê teva bajarê Oldenburgê de Kurd min nas nekirin û nedîtin. Piştî ku em li bajarê Oldenburgê de cî bûn, pêve êdî ez di sala 1989 biborin de hinek zêdetir bûme aktîf bûm, min zêde xebat kir. Di xebatê xwe na bajêr de bûme endamê Meclisa Biyaniya ya ji bo ya bajarê Oldenburgê. Û ez hingê di vê salê de li ser navê Komîta KKDK Komela Çanda Komela Karkerên Demokratên Kurdistanê komîteyek li Oldenburgê dest dest pê kir. Piştî me xebatê xwe dest pê kirin bi navê KKDK êdî Meclisa Biyaniya a bajarê Oldenburgê jî me nas kir. Ewan jî bawerî bi me anî ku zimanekî me bi serê xwe heye, em Kurd in, zimanê me Kurdî ye û em dixwazin belavok û agadariyê wanê ka tiştê heyî wekî zimanê xerîbayê dinê bi Kurdî jî bêne nivîsandin. Vêca ji ber ku hingê di Oldenburg te kesî bi Kurdî nikaribû ji xwe û nizanîbûn Kurdî zimanê Kurdî heye jî me jî bi xêra çend hevokên ku me ji xebatên hevalên pêş xwe de şorişker bi taybetî ji kovara Armanc. Em fêr bûbûn. Me jî êdî hewl da, yanî min jî hewl da êdî ji sala 1989 pê ve di vê meclisê de name û name û agadariyên ji bo KKDK dihatin me hingê ev name ava şehadetiyê dikin ku hingê jî eva jî mînakê ku hingê ji me re ser navê KKDK dişandin. Wekî me gotî eva jî delîlê hingê ne. Eva jî zembola me ya KKDK bû ya hingê me ser navê KKDK xebat dikir. Û li virê jî namê ku ji KKDK ji me re dihatin bajarê Oldenburgê de jî li ser vê namê xwanê dibe. Wekî min gotî name nama Meclisa Biyaniya ya bajarê Oldenburgê ku min bi zimanê Kurdî wergerandiye û min bela jî dikir eva mînakek ji wê mînakê ye. Wekî hûn kerem dikin bînin hingê kompîterê min tune bû û daktîlo jî gelekî bi sînor bû. Rastî min daktîlo jî nizanîbû lê min ji bo hezkirina welatê xwe û zimanê xwe û çanda xwe gelekî zehmet da xwe û ez fêr bûm bi kurdî jî binivîsînim. Weke min gotî ez ne pojan im û ez gelek serbilind im ku min hingê bi navê Federasyona Komelên Demokratên Kurdistanê an jî Komela Karkerên Demokratên Kurdistanê ev name digirtin wekî hûn dibînin niha di van nama de jî xuya dibe. Name li ser navê min hatine ji bajarê Oldenburgê bi taybetî ji bo belavkirina van nama ji bo belavokên ku ji min re dihatin ez bidime wan kurdên me yî ku li bajarê Oldenburgê hene wan agadar bikim ser xebat û û ragihandinên bajarê Oldenburgê wan agadar bikim. Eva jî mînakê hengê ne. Min sala de şiwan dîsa xebatê me wekî di nav bajêr de jî me daxwanê kirin. Her wisa bi komele û rêxistin û dezgehên Almanî û xerîba û di nav bajarê Oldenburg de hebûn me ser min ser navê Kurdan min û hevalên xwe Komîta me de em sê kes bûn, çar kes. Me hingî bi taybetî serkêşiya wê komîtê ez bûm. Me kovarê Armanc bela dikirin û me namê xwe wan jî ragihandinê xwe digihandine mesela rêxistina Almanî ya Diyakonî jê re dibêjin ya dêrê ye. Arbeiter Wohlfahrt ev jî ya komeleyeke Almanî ye. Ya hingê di nav bajêr de gelekî aktîf û gelekî endamê wê hebûn di nav parlamentoya bajêr de Partiya Komünîstên Almanya DKP her wisa bi SPD re yanî bi Sosyal Demokratê bajarê Oldenburgê ve re û her hemî gelek bajar gelek partî û rêxistinên din re jî Me min civîn çêdikirin, ez çûme civînê wanê ka û me agadarî ser ziman û çanda û ola xwe dida. Piştî van xebata êdî me dest pê kir bi ciwanê xwe re, yanî di van nava van sala de jî ji xwe me ez tevî ciwanê me taybetî ciwanê me yê malbata Elî Eyşê re ez hewldanê de bû. Me xwendina me wan hînî çanda wan û zimanê wan dikir. Me xebat bi wan re dikir. Me ez ê xwe niha bisekinê. Weke ku ez karim şadî bidim, eva jî mînakek ji wan mînakê civînê me ku me ciwanê me re yê malbata Elî Eyşê re dikir. Yanî tenê ciwanê malbata me bûn, rastî ciwanê din ê Hêja za baweriya wan bi min nedihat. Lê min dest pê kiribû xebatê xwe di nav malbatê de û ciwanê xwe re xizmetê ji wan re bikim ji bo ku em xwe fêrî ziman û çanda û rê û rismê ola xwe bikin. Min ev risma jî hingê di sala 1994 a de ye. Berî ku em komeleya da komela çande û dînê êzdî damezrînin ev ê berî wê nakêne. Belê weke min bas kir ji dema berî hêja komela çande û dînê êzdî nehatibû damezrandin me bêdî çend kesê li Oldemû zêde bûbûn hinek êzdiya re xebat dikir. Û me hinek ciwanên wan jî malbatê ciwanên wan hebûn. Me ciwanên wan jî tevî xwe kir û hinek kesê ku mezin bûn jî ew jî tevî me bûn. Tevî malbata ciwanên malbata me bûn. Êdî min di karê xebata çandê û kulturê û danesîna nava Alman de zêdetir da destê biraziyê xwe Têlîm Tolan ewî bi ciwana re pêwendî dikir û civîn çêdikirin. Û zêde di nav civatê de ewî aktîv bû. Ez vê bibêjim tevî hevalê wî nakê hingê me xebat dikir. Ez karim bêjim me wêne jî hebûn destpêka hingê dora heftê ciwanî bi me amade kir tevî komîteyên çandê, kulturê, folklorê, sazê û gelek komîte cûr be cûre hatine damezrandin û biraziyên Telîm Tolam jî bû serokê wan ciwanan berî ku komel jî bê afirandin li di ciyê ku Alman dabû me hingê di jê re digotin devera ciyê ku ciwanê Alman lê dicivin. Destûr ji wan stand ku ciwanê me jî biçin li wê ciyê ku ciwanê Alman kom dibin, ê me jî kom bibin li wê derkê van kar û xebatê xwe bimeşînin. Ewan ew kara dikir min jî hewl da wekî gotî di nav civakê û di rêxistinên bi Kurdî re bi rêxistinên wekî Tirka re careke din bi nama û bi dalge belgename dişandin agadarî da wanê ka û di vê navê re min ev rêzname em bêjin destûrname em bêjin çi yanî min destê xwe yek bi yek ev name rêzdama Komela Çandê Dînî Êzdiyal Oldemûrkê dest pê kir binivîsînim bi Kurdiya wî nake ev yek yek ev rêznama Komela Çanda Dînî Êzdî Oldemûrkê ev jî ya Tirkiye wekî me gotî yanî min Tirkî û Almanî wekî Kurdî dinivîsand. Eva jî mînakî destnivîsa min in hêja ku min ev destûra vê komelê û pêşxebatê vê komelê tenê bi destê xwe û keda xwe û emeka xwe û çend hevalê xwe min daye meşandin. Ev jî destnivîsê me ne yani bi taybetî yê min in û min ev destûrnama komelê ji ber komelê Almanî û Tirkî Ewa jî ya Almanî ye û ya dîsa jî ê Tirkî jî hene li ba me. Ev ê jî me navê wê yê Almanî me danî. Êdî komel me di sala me piştî sala 1993 dest pê kir Komela Çandê Dînê Êzdî di 31 meha deha not û sisiya de damezirand yanî di vê kongra wê yekemîn min ev min ev hevalê ku hingê saet şikir ew jî dikarin şadetiyê bidin min hingê ev destûrname yek yek bi Kurdî û Tirkî ji endamên kongrê de amade bûn re xwendin şîrove kirin. Ev jî destnîşanan bû ku min çandî wernîka kir. Ji xwe gavê me ev komela çande û dînê Êzdî Oldenburgê dameziran gelek Êzdiyê me yî der û dorê ku bi siyasî bûn jî gelek astengî derdixistin. Yanî bi rastî wisa li dijî vê komelê derketin ku piçûk bikin. Digotin ev komel komela mala Eliya Eyşê ye ne komela Êzdiya ye. Tenê bi navê piçûkayî û hinek zehmetî wekî gotî ji me re hingê derdixistin. Bêca ji ber ku ev astengî jî ji me re dibûne engel, em bêjin kelem, me lê me dîsa jî xistibû dilê xwe û ciwanê xwe em bi ser bixînin û xwe nas bikin. Ji bo navê nakê me di piştî vê damezrandina Komela Çanda Dînî Êzdî li Oldenburgê êdî di nav xebatê xwe de dest bi kovara dest weşandina kovara Êzdiya kovara Deng Êzdiya bigorin çapa wekî yekê. Ew jî vaye li ber destê min e, li ber destê min tenê ye ev arfîşe, yanî ev di arşîfa min tenê de heye. Nizanim wekî dinê li ba kesî heye tune ye. Lê ev e jî ku dengê kovara Êzidiya yekemîn e ji çar rûpela tê. Ev rûpelê wê nakêne û dibînin li vê derkê me hingê ji ber ku piraniya Êzdiya jî nedixwest û nizanin Kurdê bixwînin, em neçar diman agahdariyê xwe bi Tirkî jî binivîsînin. Ev yekê ye. Ez ê ya din jî vekim. Lê ez vê jî ji bîra nekim ku salname Êzdiya ya yekemîn dîsa bi alîkariya min û hesabê me hesab dikir ji Ba gotinên rûspiya û camêrê mezin ji me re digotin hinek oldarên me, me salnama Êzdiya yekemîn di sala 1994 a de wekî vê mînakê hûn dibînin piştî me komel damezirand û pêştikê êdî me dest bi vê me ev jî di ber weşandina weşandina kovara çanda dînê Êzdî ku me bi navê Dengê Êzdiya nav kiribû, xebatê wê navkê da naskirin. Bi rastî gelek hejmarê wê li ber destê min temaşevan gudarê hêja. Ez mînaka bidim demê ku ev kovar derdiketin, eva jî hejmara di dua ye. Me hem bi kurdî dinivîsand, yanî kurdiya me ya pêş ku me gote salê çi sal e 2606 e di wî wextê 94 a de û çile me yanî tev li gorî zanîna xwe û rêxistbûna xwe me bi zimanê kurdî bela dikir dadigirt ji vê jî dibe xanê ku me hingê ser navê dengê Êzdiya kar dikir. Ji xwe piraniya piraniya nivîsê xwe de jî min bi navê xwe bi nav ê resmî wekî bêjim fermî min kar nedikir. Min helbestê xwe dîtinê xwe ez vê jî şanî heja bikim ku ev helbesta jî me Nivîsandibûn salê pêşiya komele me ê damezrandin de. Ev jî di pişt vê kovara me ya Dengê Êzidiya de hatiye weşandin. Ez ê niha şanî we bidim ku ev helbesta min ji alê xebatkar xebatkar û ciwanên me Êzdiya yên ku di sala 1994 a Îda Êzdî de xwendine ji we re bidime xwanêkirin. Û xortên me yî Êzdî, ciwanên me gelek zehmet dane xwe, komên muzûkê, komên şanoyê û komên folklorê ava kirine. Ev birîn ne birîna gul û xenceran, Ev hesret ne hesreta keç û kuran, ev miraq ne miraqa mal û peran. Ava serê çend hezar sal e omeda delan, ronaya çavan qeweta dest û lingan. Me ne dibistan û ne jî mamostan, hoste û rêberên me ew ê evîna dilan, her wextî bi devkî ji bava gihîşte lawan. Dijmin jin û mêrê me kuştin bi hezaran, Ava çiqas war tine guhartin nayê hesaban. Hêja jî wek dema berê li ser sira û çavan. Ev hilbet ji destê bavê şêran ve hatiye yazkirin. Xwedê xizmeta wî qebûl ke. Niha careke nê ba kek şêran dikin, ew ê ji me re hinek nimûnê muzîka kurdî pêşkeş bike. Fermo. Kurdistanê. Danî Dilê danê Nava Êzîdxanê. Warê Wabîran. Ez çûme gundê Şimzê. Çiyê ol û erkanan. Hate bîran dengê şêxan. Heval û koçekan. Zimanê xirab Şimza Şen îro Şimza Şen hêlîna qîz û xortin Êzdiyan. Paytexta gundê Şahsin Qulîbdor û Feqîran. Stara gundê Cinêriya Duşayê û Bazîvan. Sekana gundê Kelokê Helatê Kurtikê û Hecîran. Zimanê xirab Şimza Şen îro Ich habe das zwischenzeitlich einmal kurz ausgemacht, weil ihr das. Bûne Karneval. Sag mal, wie kann man das eigentlich geregelt, dass es hier fest bleibt und nicht noch ein Stückchen hinaus? Belê ev jî hejmara me kovara me ya dengê siya, hejmara siya ye û di vê hejmarê de me hingê vêga ew wêne destê min de mixabin tune lê ev ciwanê ku me bas kirî yanî heftê ciwanî vaye xwanê ye ku heftê ciwanên me me hingê wanêka dianî vê komelê bi wan re danûstandin dikirin û berpirsyarî da destê wanêka ew ji ol ji erf û edetê xwe re çanda xwe re xwedî derkevin û rêbertiyê ji xwe re bikin. Me di kovara Dengê Sisiya de jî gelek ew tiştine ez dixwazim vê jî dîsa bibêjim wekî ez şanê bidim li vê derkê di vê kovarê Dengê Sisiya dîsa pişta wê nakê de helbesta min ya bi jiyana me hatiye weşandin. Destûra be ez karim bixwînim jî yanî min wisa nivisandibû. Dîrok şade rewş û berxwedana me, wexta îslamê nû kete cî warê me, xerab û stara me û nema rehetiya me. Şûrê şerîetê ranebû ji serê me, şêx û melan vexwarin xwîna miletê me. Began bi hezaran kuştin jin û mêrên me, kevneperestan şewitandin malê me, koledaran nehiştin vebe çavên me. Wiha gelek caran çêkirine fermanê me. Bi zorê ji me standin mekanê me, îro jî wa destê wan de ye. Me bi belengazî parastiye, gelek zehmetî parastiye urf û edetê xwe, bext û wijdanê hukimdaran tune ye. Çend caran dewletan soz û ad dane me, di pey re dîsa perçiqandine çanda me, bela û talan kirine ol û erkanên me. Lê dîsa jî hîn heye nav û dengê me, em hêja jî bawer in bi rêz û rêzanên xwe û tawisî melekê xwe, eva jî di kovara Dengê Sisiya. Kovara Dengê Êzdî ez di hejmara sisiya ya sala 1994 an de hatiye derxistin. Me hingê nivîsandibû. Me basa ciwana kir di vê jimarê de protokola ciwanê me çi dikin, xebata wan çi ye. Me bi vê protokolê hatiye zebtkirin. Ez vêga nikarim wênakê binivîsîm. Lê dixwazim di vir de dîsa bime xwanêkirin di vê jimarê de nivîsê min jî hingê derdiketin yanî meqaleyê min jî derdiketin. Mînak ev meqala min hingê li min li ser qelen û zewacê qelen û zewaca di nava êzdiya ya dema hingê de min nivîsandibû. Dîsa dengê êzdiya bi zimanê kurdî û tirkî lê bê nav. Kerem kî birên me hingê nav bi kar nedanî, me navê xwe meznaya navê xwe nedigeran, nedigeriya me digot bila xizmet ji êzdiya tê re bêye kirin, xizmet ji çanda me re, ola me re ku miletê me xwe nas bike, me navê xwe nedixiste pêş wê xebatê. Ev jî dîsa komê ciwanên me ku hingê di folklora de û li cejnê bajêr de beşdar dibûn. Di vir de di van ewka de wisa ciwanê me ser xwe bûn, gelek ciwanê me şikir ser bi xwe bûn. Ciwanê Êzdiya li Oldenburgê civîn çêdikirin, xwe bi xwe êdî xwe bi rêxistin dikirin. Her yekî berpseriya xwe camêra hingê danî cî. Xwezî navê wan jî vêga yek bi yek destê min de bûna min ji we re bixwandina lê mixabin navê wan êka destê min de tune ji ber wê yekê ez naxwazim navê hineka bibêjim û navê hineka jî nebêjim. Ez dikarim dengê Êzdiya bidomînim dixwazim yanî di wirê arşîva me de Hejmarên hemû dengê Êzdiya hene. Ez yek duekî dijî derxînim. Ava ya dîsa dengê Êzdiya hejmara çend e? Ev hejmara çara ye. Me siya jî şanî veda. Ez ê jî der şanî bidim kurtasî ku me çi xebat kiriye û xelk vê xebatê bi bîr neyne ne xema min e. Min xizmet ji miletê xwe re kiriye û min civata xwe re kiriye. Eva jî hejmara pênca ye. Ez neşermî ya 56 ye wisa bilê birim çêtir e. Ji bo ku ez şaş jî nexwînim. Hejmara pênca. Demê hûn bibînin. Di vir de jî birênin kerem kin. Min hingê helbestê xwe Taybetî giranî dida wan helbestan yê ku me ji nav dilê civata xwe dabûne hev, ji hestê xwe nivîsandibûn. Min gote wênakê jî xem û xeyal. Êdî xem û xeyal dirêj e, lê min gelek ciya de xwandiye yanî ez wê jî vêga naxwînim. Em ê li vê derkê. Belê weke ku min di helbest û gotarê xwe yên berê de jî daya xwanê ji bona ku rewşenbîr zane teolog, dîroknas û lêkolînvanên hemû civakên kurdî jî bikarbin wate û navên xwedanên ocaxê me êzdiya baş nas bikin, ew jî bi ser bilindî û şanazerî bikarbin mîna bav kalên welatê rojê Gotî ji endamên civaka xwe hez bikin û bibêjin êzdîtî koka şaristanî û hişmendiya xwe de dewlemendiya kurdîtî ye. Min zêde li ser mijara ola êzdî nivisand, bi dîtina min êzdîtî û kurdiyatî resen mîna goşt û hestiyên bedenekê ne, min gelek caran di berhemên xwe de gotiye û nivisandiye. An jî êzdîtî xwedê êzdîtî xwedê nasîn û kurdîtî jî nasnama nijada min e. Min wek hinek kurdan ku ji xwe re dibêjin ez rewşenbîr, zane, teolog, dîroknas û lêkolînvanê kurd im, êzdîtî û kurdiyatiya resen ji hev û dinê veneqetandiye, koka wan yek e. Îro jî Li ser wê nêrîna xwe de em berdewam dikin, Xwedê bêje herê em ê hîna berdewam bikin. Ji xwe min di vê pirtûka xwe de jî bi kurtasî daniye vê derê. Gava ku min ev. Berhemê xwe, gotarê xwe berhev dikirin û rûpelên armanc dihatine belavkirin. Hingê di gelek malper, rojname û kovarê kurdî û êzdiyan de jî nêrîn û dîtin û miqale û berhevkirinên dihatine weşandin. Min ser wê baweriyê spasiya teva dikim yên ku hingê ev gotar û lêkolîn û zanîst û berhevkirinê min min bela dikirin di malperê xwe de diweşandin û alîkariya piştgiriyê didane min. Ez spasiya teva dikim careke din li vê derkê. Ez nikarim, mixabin ez nikarim navê teva yek bi yek bêjim lê eger çavkaniyê wanêka meriv dikaribe binêre yanî malperê wanêka di berhemê wan de ev xizmetê me kirî ya min kirî di piştevaniya min kirî berhevkirinê min wekî xemxwar xemxwarê kevneşopê êzdiyatiyê di gelek malper û kovar û rojnameyên hingê de jî hatine weşandin ez virê careke dinê spasiya hemiya dikim. Bêje ji ber ku min di bernameyê xwe yê çapemeniyê de bi taybetî di çapel medyayê de jî û ragihandina kurdî de jî berhemê min î din, pirtûkê min î din hatine naskirin, hatine belavkirin. Ez naxwazim vêga li ser wan rawestim. Min dixwest di vê berhevkirina xwe de tenê xebatê xwe ku min ji kurê dest pê kiriye û me çawa Komela Çanda Dînî Êzdî damezirandiye û em çawa hatine hetanekî roja îro bi kurtasî bime naskirin. Bi taybetî min xebatên xwe yên ji 2050 û belkî ji 2012 şûn de gelek xebatên xwe di nav Komela Çanda û Dînê Êzdiya de ku navê guhastin nizanim bibe navê xistine Mala Êzdiya min xistine navê Jîşe Forum nizanim platform û nizanim çi ew şixul û karê wan êka ye. Min destê xwe ji nav xebatê wan êka û rêvebiriya wan êka, şîretkariya wan êka, şêwirmendiya wan êka kişand ji ber ku min dîn daye ku ez û zarokê xwe hew dikarin di nav wan de bi azad biaxivin, bi azad xebat bikin û li gorî zehmetê xwe, keda xwe bidine naskirin û keda me jî bê rêzgirtin. Kesê ji we min nas dikin, zarokê min jî nas dikin ku sazbend bûn, ku folklor de bûn, di çandê de bûn, qurs vedikirin wan jî geleka ji we wan nas dikin. Ez ê wan jî nedime naskirin, ew jî bira ji wijdanê komelê re bimîne ku komelê çiqas wan bide naskirin. Xebatê wan ciwana re kirî li gorî derfetê xwe bila ew jî ji dîroka komelê re bimîne. Min tenê xwest ji wan re kelam bikim bibêjim ji ber ku van astengiyên newekhevîdîtinê û nêrînê cude û serneketinên me min nikaribû di nav xebatên Komela Çanda û Dînê Êzidî ya Oldenburgê de ez ê navê tim weke xwe bibêjim ji ber ku min ji wirê dest pê kiribû bixebitim min neçar mam ji hevala jî xatir bixwazim û ez vêga ne endamê malê me jî ji ber van acisiyê nava xwe û dilê xwe wekî hûn dibînin nesaxiya xwe jî ez neçar mam van çend kurtenêrînê xwe û xebat û keda xwe ku min kiriye di vê bernameyê de bi we hêja bidime naskirin. Hêvîdar im min karibû di van dîmen û gotin û nêrînê xwe de hinek xizmet ji we temaşevan û guhdarê hêja re kiribe, bi taybetî ji miletê xwe re kiribe, ji ola xwe re kiribe û ev mînakê min jî bibin hindem yanî bibin hîmê. Pêşxistin û nasandin, çandin, parastina êzdiyatî û netewa kurdî. Ez dibêjim gelek spas ku we li min guhdarî kir û bi xatirê we min nav xêr û xweşiyê de.